Bîner guhdarên Dengê Emerîka dem baş. Carek din di hevpeyvîneke taybet de ji herêmên Rêveberiya Xweser li Sûriyeyê. Vê carê ev hevpeyvîna me li gel Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk General Mezlûm Ebdê ye. Birêz General spas ji bo vê dema we ji me veqetan. Baş e, hûn jî bi xêr hatin. Spas. Em ji vê rewşa dawî dest pê bikin. Gelo niha rewş çawa ye? Yanî ev di nav van gefê Tirkiyeyê de heger tu ji me re bîne ziman. Bi rastî ew e yanî ji xwe dewleta Tirk demeke dirêj ew li dijî ve herêmê erê wê hene yanî wisa em bêjin bi rê sîlehan û bi rê dronan û here êrîşê wê hene û êrîşê wê dewam dikin. Duh êrîşê gundekî kirin hevalê me êrîşê wan şikêrandin li Minbicê. Wisa li ser erdê her ew hene yanî pevçûnê biçûk hene li navber hêzê me wan de. Dîsa piştî ku yanî tehdîdên Erdogan çêbûne hinek ciyan wisa quwetê xwe kom dikin ewekê li bi tevgerekî wan heye lê belê negiştî wisa astekî ku cidî bê û karibin êrîşekê bikin hîn ne di wê astê de tehdîd hene û em jî li gorî va tehdîdan em jî haziretê xwe dikin û ana em li bendê ne yanî wisa Hêzê me jî êdî xwe ew jî xwe amade dike ji bo ku berxwedanekê û parastinekê li dijî êrîşê Tirkan muhtemel bike. Hûn bi wê gurkirinê re ne an yanî di meselê yanî astê de yanî yan çi tevgerê wenî leşkerî û diplomat di vî warî de hene? Bi rastî ême ew e yanî wekî tê gotin ême tercîha me ew e kî ew e pirsgirêkê me gişkî bi diyalogê werin çareserkirin. Em ne bi ew re ne yanî bi Bilindkirinê şer re û pirsgirêk şer bi şer pirsgirêka çareser bikin. Eva tu caran nebê ewa me xwesteka me û vir wecê ne wisa bê. Ji ber wê em nadixwazin yanî tansiyonê daxînin. Ev va pirsgirêkê ku hene wana birê diyalogê çareser bikin. Ji bona wê jî niha me giranî daye wê, giranî dayê halê wê diplomasî. Em gelek hemû terefên ku bi dosya Sûriyê re eleqedar Danî standinê me wan re heye ji bo ew jî kanibin bi erkê xwe re bin û li pêşê yanî êrîşeke vî rengî bigirin. Hûn helwesta garantorê te di herdu peymanên a Oktoberê û ya Soçiyê hebû di 2019 de ji agirbestê di navbera we hêzên we û Tirkiyê de hebûn. Helwestê herdu garantoran em ji Amerîkayê dest pê bikin. Hûn helwesta Amerîka çawa dinerxînin derbarê van gefê Tirkiyeyê de heta niha eger em bêjin? Na heta niha helwestê Amerîka erênî ye. Amerîka bi şêwazekî aşkere gotin em dijî êrîşekê vî rengî em qebûl nakin û hema me gelek saziyên Amerîka bi vî rengî ew dan daxuyaniyên xwe dan û erênî bûn. Dîsa Amerîka yanî girêdana xwe bi ew îtîfaqa ku Oktoberê ya 2019 çêbû anî ziman tekrar kir. Tirkiye dawete em bêjin ku wê îtîfaqê de girêdayî bimînin kir. Eva ew ê îcabî ne yanî nêzîkbûnê îcabî ne. Em dizanin jî dayîn standin Navber rayedarê Amerîkî û Tirkî de hene di vê mijarê de. Yanî hewldanê Amerîka wî halî de hene ku pêşiyê êrîşekê vî rengî bigirin. Ev hene evana em erênî dinirxînin. Lê belê em vê ez dixwazim vê bêjim. Yanî Erdogan rewşa xwe hindir ne baş e. Û ew heger gavê va tehdîda dikin piranî rewşa wî hindir de girêdayî ye. Her kî darê şebiya xwe kêm dibe. Yanî Û ewa ewa dibîne ku bi hilbijartinê pêşî me de wê binkeve. Ji ber wê jî tek çare dibîne kî ew ê. Wisa em bêjin ev nêzîkbûnê ê şofînîst ê cem gelê Kurd pêşkin ew jî ser hesabê gelê Kurd bike. Êrîşe hêzên Kurdî bike. Yanî Erdogan hinekî ew bê wî halî de wekî ku em karin bêjin hinekî har bêye vê meselê de. Ji bi vê de girêdayî ji ber wê gerek yanî helwestê ê hêzên navnetewî taybet ê Amerîka Gerek him bi israr be, bi xort be, ji bo ku karibe li pêşiyê ewekî yanî em bêjin hewldanê vî rengî bigirin. Yanî di vir de Wizareta Berevaniyê ya Amerîkayê di daxuyaniyan de ji bo hinek kanalan anîbû ziman ku heger Tirkiye êrîşî Hesedê kir wê sizayên li ser wan bê kirin û wê xerabiyeke pir mezin bigihêje têkiliyên her du aliyan mebest Tirkiye û Amerîka. Gelo ev helwestên Amerîkî rê wê rê bigire ber operasyonekê tu di wê bawerî de yî? Te ez vê dibêjim yanî eva ew in helwestê erênî ne û wisa em bêjin cara berê yanî dema şerê me û şerê serê Kurd hinekî ew bû encam hinekî girtin. Yani pêşî ew ê da sekinandin. Feqet vê carê na rewş hinekî hatiye guhertin. Dewleta Tirk yanî ew dilîze ser Yani nakokî ku heyî dilîze şerê şerê Rûsya û Ukrayna heye û nakokî hene û ew dî hene. Dixwaze ji vê fayde bike. Mesela tevlibûna a Swêd û Fînlanda ji bo ew NATO hene, meselê NATO hene. Dixwaze yani da mestir dilîze. Dixwaze ji vê sûd bigire. Ji ber wê ew xwe wisa dirêj dike. Yek ji wekî min gotî pirsgirêkê wan hindir hene. Yani em ew dibînin yani. Li kêlekê ku em dinêrin bilê helwestekî navnetewî na heye li dijî vê. Lê belê yanî ez bawer dikim vê tenê têrê neke. Yanî gerek ew be, gerek ev helwesta da xurtir bin, da israr bikin tê de. Û dîsa em bêjin dayîn standin bi Tirka re da astê cidiyetê meselê daha bitir van bidin fehmkirin. Ew e ji ber ku ji bo ku pêşê Tirkiyê were girtin Hewldan gerek were dewam. Peymana din ya Soçî ku garantorê Rûsyayê û li ser erdê heye. Hûn helwestên garantorê Rûsî hûn çawa dinirxînin? Na heta na ew e yanî nêrînên ê Rûsya ji helwestê wan ew e erênî ye. Çi em ser daxuyaniyên wan jî çêbûn yanî di vê mijarê de û dîsa dayîn standinên me ev hene bi artêşa Rûsya re ê ku li cem me û ê ku em were têkilî bi Hemîm re hene. Heta ne ew in, yanî em gorî em dizanin hewldanê wan bi dewleta Tirk re çêdibin. Çûn hatinê wan ziyaretê wan çêbûne. Ziyaretê wan gel rejîma Sûriyê Şamê çêbûne. Hewldanekî wan heye. Heta ne gorî wan ji me re dayî xuya kirin ku ew ê dijî ew yekî wisa bin. Dijî êrîşeke vî rengî bin ê qebûl nekine. Û li ser erdê jî heta ne navber me de ew ek heye. Yanî tensîqek heye em û artêşa ya Rûsî heye. Em heta ne erênî dibînin. Lê belê hûn dizanin li pêşiyê me ew heye. Civînekî ya Wezîrê Derve yê heştê mehê heye ê werine ez bawer dikim werin Enqerê civîn ew birengê. Nav civîn muhîm e yanî me ji Rûsya daxwaz kir ku ew bikin civînê vê di vê civînê de ku helwestê wan yanî ew bin helwestekî daha zelal pêşî ew ê deynin pêşî Tirkiyê deynin. Bi rastî jî ew ê de yanî di va mijara taybet ku Erdogan herî dawê işte Şehba û Minbic wek hedef raber kir li va deran Rûsyayê yani ji Kobanê û Minbic û teref hatibe dereke em em bêjin beşê ezmanî seytara ezmanî dest Rûsya dê yani erk ser Rûsya bîtir dikeve ji ber wê jî yani pêşê êrişê Tirkî ku were girtin rolekî daha meztir ser milê Rûsya dikeve. Ana jî em hev re kar dikin ku ew ji bo ku Encamekî xurt were girtin di vê mijarê de. Bahaneyên Tirkiyeyê yanî wek berdewam gotê ragihandin yên gotên ragihandin dibêjin ji bo çêkirina devereke ewle û cîkirina koçberên Sûrî li aliyekî din jî dibêje ew berevaniyê di ber ewlekariya xwe yî netewî niştîmanî dikin. Yanî tu van her du bahaneyên Tirkiyeyê çawa dinirxînî çi bersivê gelo hûn gef in li ser Tirkiyeyê? Na berî wê ew gorî me gorî me zanî Rûs Tirkiye dibêje kî ji Rûsyê re û ji Amerîka re dibêje kî Ev îtîfaqiyên ê ku di 2019 de hatine çêkirin pêk ji terefî me de pêk netê. Yanî di mesela herêma evle û filan ew ê dibêjin. Ama ew ew e yanî eva ne rast e. Belaksî wê. Ê ku niha yanî vê hevatinê ku pêk nayînin dewleta Tirk e wana ew hero êrîş dikin ew demografî herêmê diguhêrin. Gerek Yani gorî tifaqan gerek gel vegere cihê xwe, warê xwe. Ewna diguhêrin, ewna yani ew her dêrişê dane. Yani ji ber wê jî ew ew ne rast in. Tam bileksê ême wekî Hêza Sûriya Demokratîk hemû milê hemû tiştê ku ser milê me dikevin me pêk anî. A dîtir mijara ew mijara işte ewlekariya a netewî a Tirkiye ew jî ne rast e. Yani Tirkiye her wê dike sedem ne rast e. Her kes dizane ki heta me êrişa Tirkiye nekiriye. Hudûdê resmî Tirkiyê de me hîn êrîş nekir. Em deh sal in ser hudûdê Tirkiyê ne. Ti bûyer nehatine jiyan kirin. Belakis Tirkiye êrîşa me kiriye. Tirkiye herêmê me dagir kirine. Û ev mijarên ku ew ê jî işte koçbera vegerîne û eva jî ew e ki yani em bêjin fitnakî mezin e. Ez karim ew yekê bêjim. Projeyekî siyasî ye û fitnakî mezin e ji ber ku yani ê vegerine kur. Em vêranekê alem vegere ciyê xwe. Ne werin hinekê din ji ciyê wan derxînin têxin cîna wan. Na tirk dixwazin kurdan ciyê wan derxînin hinek kesê din Sûrî ji bi deverê din Sûriyê bînin têxin ciyê wan. Ya va fitne ya va resmen dixwazin şerê Kurd û Ereba derxînin. Wê ew Kurdê ku ji wir derkeve jî werin nizam werin herêmeke dîtir. Yanî resmen demografî diguherin. Na eva ne ew e, eva ne projeyekî însanî, projeyekî dij însanî ye. Va çi ku niha ser ser tîne ziman. Ji ber vê jî ew ew wan ne rast in yanî Eva yanî hicetê ku tîne ev hicet in ne rast in û gorî ku em kesê were din distin her kesê êdî ketine vê ew ê vê zanebûnê herî dawê yanî ê Umem Mutehîde jî ey wan çêbûn daxuyanî wan çêbûn saziyên dîn navdewletî çêbûn her kesî metirsî xwe îne ziman. Em derbasî hinek doseyên din bibin meselê DAIŞ'ê bi taybetî. Her gav yanî daxuyaniyên Hêzên Sûriyaya Demokratîk çi rêveberiya xweser dibêjin ku bi gefên Tirkiyeyê re bi êrîşên Tirkiyeyê DAIŞ'ê zindî dibe, bi hêz dibe yanî. Gelo wê çi bandorên li ser şerê we yî li hember DAIŞ'ê bike heger hat û êrîşek pêk hat? Na ev rastiyek e yanî tiştê ku em her tim tîne ziman û vê tîne bîra her kesî rastiyek e yanî piştî êrîşa Serêkanî û Girê Spî aslan me DAIŞ qedandibû yanî ew ê nemabûn feqet piştî wê carek zindî bû. Ana hemî êrîşê ku têne ser herêmê me ji bo herêmê dagirkirî piranê xwe tên. Emîrê DAIŞ em zanin hemî li wê derkê ne. Ji wir karê xwe organîze dikin, karê xwe dimeşînin. Em vê baş dizanin. Heta va êrîşa hepsê dawê ji wir hate organîze kirin. Ji ber wê jî êrîşekî wisa were çêkirin berî wê wê herêmê ku DAIŞ tê de hereket bike wê bîtir be. Ji ber ku va herêmê ku Tirk dagir dike yanî ji bo ji bo DAIŞ cihekî bi ewle ye tê de karê xwe dimeşîne. Ew kesê li wê derkê û fikrê wan û fikrê DAIŞ her yek in. Yanî ji hev din ne ne cuda ne. Qismek ji wan ketine lîstê terorê yê hêzên navdewletî. Ev êrişek bi rengî çêbe wê li ser li pêşber li pêşê koçbereke dinî daha mestirê vekê. Û dîsa diva diva herêma de ew hene muxeyemat hene bî ser hudûd in nêzik in. Evana gişkî wê muxeyemat vecer ew koçber bibine. Muxeyemat ê belavbûnek çêbe. 12 hezar girtî DAIŞ di hepsê me de ne. Ewana jî ne dûrî hudûd in. Hem ne dûr in yani şeylekî direkt bandor bibin yani weçeke parastina wan ne mumkîn e. Ewa berê ji me jiyan kir. Xeterî vî rengî. A di tir jî yani hêzên me wê yani êdî wê erka xwe yekî parastina bajarê xwe bê parastina ew xwe bi hêzê me wisa ê nerin ew nekin ê nerin êdî bi hepsa re bi cek dire meşgul nebin. Yani bi parastina xwe re meşgul bin. Ji bona vê jî yani ew yani ez ez bar dikim yani kesê herî zêde ku ji êrişeke Tirkiyê vî rengî fayde bike wê DAIŞ be. Ê ku jê zirar bibîne jî kesê ku ji DAIŞ zirar dîtin. Em li hîn ser DAIŞ em berdewam bikin. Berdewam ew deverên ku Tirkî jêr kontrola Tirkiyê de Sûriyê de çend caran hinek çalakî operasyonên taybet yên hêzên koalîsyonê li dijî hin kesan hatin. Yanî ya herî davdar ew xelîfê Bexdadî jê digotin Qerdaş yanî di wê demê de jî hat ragihandin Serokê Amerîkayê spasiya Hêzên Sûriyaya Demokratîk kir ku rola wê di di kuştina xelîfê DAIŞ'ê de hebû yê li ku dî carek din li wan herêmên Idlibê bû. Gelo dikarin me parve bike yanî rola we çawa yê di hundirên dervayî herêmên we ê ku di bin parastina we de yanî hin deverên din ku DAIŞ'ê lê aktîv in hûn rolekî çawa dîzin di şerê DAIŞ'ê ji dervî herêmên xwe? Na ji ber ku êrîşê DAIŞ niha ji derve têne ser me. Xeterê DAIŞ cem me ne hundir e. Li kêlekê têne cem me. Cem xwe belê qosa ewek çêkirî, kontrolek kirî. Lê belê cîranê me DAIŞ lê heye. Mesela bêjin rexê Sûriyê yanî bin di bin herêm bin destê artêşa Sûriyê de DAIŞ wer serbest hereket dike. Kampê xwe eskerî hene li Badiyê, li Çolê. Hene û rêka digirin, ciyan ew dikin hene. Li cem cîranê me Iraqî jî hene. Lê belê cihê herî xeter ê herî bi tirs zêde lê hene û organîze wan heye ew in. Yanî herêmên ê bin dagirkerî bin destê Tirkiyê de ne. Ev çi Idlib dibe, çi Efrîn dibe û çi jî va Serê Kanê û Tel Abyad dibe, Girê Spî dibe. Li vir hene. Ji ber wê jî ji bo ku em xwe biparêzînin, herêmê xwe biparêzînin em mecbûr ser wir jî dişixulin. Ji bo ku yani berî êrîş were ser me em gerek pêşî wir bigirin. Di vê çerçeveyê de heye xebatekî me hevbeş bi hêzê tehalufê re heye. Ne tenê ji herêmê, derveyî herêmê me jî heye û di vê çerçeveyê de jî gelek operasyonên serkeftî hatin kirin. Tabî bi rêkê hêzê tehalufê hatin kirin. Ê ew ê ji raya giştî re ew hate gotin yanî a kuştinê xelîfê her du xelîfa jî ew jî ser hudûdê ew ê bûn. A yekê ser hudûdê Tirkiyê bûn a duemîn jî li ber Efrînê bû yanî 500 metro li hudûdê Efrînê de bû li wê derkê bûn û Tirkiyê bû wê di wê sêkoşê erê da wê sêkoşê bû. Em wekî dîtir li herêmê dagirkirî taybet serê Kanî û Til Ebyad û deran jî gelek operasyonên hevbeş me bêzê tehalufê re kirine û serkeftin tê de emrê DAIŞ hatine kuştin hatine hedefkirin. Belê em ji DAIŞ'ê derbasî vê êrîşa dawî bibin yanî ya ser girtîgeha Sînaayê ya li Hesekê yanî yanî tu dikarî çi ji me re parve bike yanî li ser wê êrîşê yanî DAIŞ'ê ew qas hêza xwe ji ku anî ku êrîşî deverekê bike û şer dirêj kir bi roja û û cangoriyên pir hejmareke mezin ji aliyê Hesedê hatin dan heta hat carek din hat kontrolkirin. Bi rastî ew bû heta niha lêpirsîn dewam dikir encamê vê evê de lêpirsînekî bisa berfere bû ji ber ku bi rastî bûyerekî mezin bû. Yanî çunku êrîş ji derve de jî hatin û Qebê em dê derve ji derveyî herêmê me hatin. Yani hatin ketin herêmê û te êrîşe hepsê kirin. Hundirê hepsê de jî hebûn, hejmarekî mezin ê hepsa hebûn. Dîsa mijarê ew ê jî mijarê ewlekarî lojîstî jî hebûn ji ber ku bi rastî derfetê me nîne ku em hepsê wisa ê rêk û pêk û filan çê bikin. Me piranî cihê ew e yanî cihên wekî medresan û cihê saziyên ê ber ê dewletê ne hikûmetê ne wir de têne cih ew kirin. Ew bû yanî bûyerekî mezin bû. Tabii hêzê me bi qehremantekî mezin bi alîkarî tehalufê ew kirin yanî kirin bin kontrolê û careke din ew gişî girtin. Ez karim vê bêjim kî ewekî mezin çê nebû, xeterekî mezin me nehişt were çêkirin. Yanî kesên gelek hejmar têne gotin na lêpirsîna ber bi dawî be belkî hevalê me pişt re encamê di rojê pêşî me encamê vê lêpirsînê bi şêwazekî aşkere par vekin. Bi dehan wisa bi hejmarekî dehan kes wan dane ê ku tespît nebû. Êdî na êdî hatin kurtin yan jî hinek ji wan hatin kuştin yê ew bûne. Niha ew e yanî ji encamê lêpirsînê ku derketî Du grûpê esasî ku hatibûn ewna ji ew hatibûn, ji serê kanê hatibûn. Herêmên ku bin Herêmên jêr kontrola Tirkiyê. Tirkiyê ji wir hatibûn. Aslinde berî wê jî yanî berî vê disa ji bo hepsê grûpek hatibû me û hêzê ê tehalufê hevdira me lê xist ewna me Li Abu Xeşeb li Ebu Xeşeb erê ewna me tune kirin. Wana îsrar kir careke din ew kirin. Emîrê ku emîrê ku hebs birêva dibirî Evê ku evê isyanê hepsê bireva ji derve de bire organîzeyekê bireva birî yê ku tê ez ji we re ez ê grûpê întîharî ji we re panzdeh întîharîya bişînim dîsa ew li serê kanê bû. Me gelek ewe me gelek ew kirine me gelek wekî ku dokumenter dest me dane wê de dokumenterek hatiye hazirkirinê ji evê re were parvekirin ji yanî rêgiştir were parvekirin yanî esas ew ew hebs ji wir de hate organîzekirin êrişa hepsê. Ji herêmê dagirkirî hat hat ew kirin. We ev agahî bi odeyên yên koalîsyonê re parve kirin? Helbet va va xebat em pêk pêk ve dikin, hevdî re dikin, hevbeş her kes va rastê ne dizane. Belê ez dixwazim di hinek hinek kes hinek şopîner bawer dikin ku girêdanek di navbera rakirina sizayên Qeyserê ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê û va gefên dawiyê Tirkiyê jî ku girêdanek wan bi hev heye yanî. Got, dibêje helwesta Tirkiyeyê li hember bersiva wê ji li hember rakirina sizayên Qeyserê got aramiya vê herêmê têk bibe. Hûn çawa dinirxînin rakirina wan sizayê Qeyserê li ser herêmên Rêveberiya Xweser û girêdana wê yên gefê Tirkiyeyê vê dawê? Na, di rastî bixwaze ev gefên Tirkiyê dawê ew e. Tirkiye ji ew ê cesaret girtin. Yani ev şerê Rûsya û Ukrayna û nakokî ku ji wê derketî yanî navber her du terefan de û dîsa ew yanî Xwesteka derbasbûna ya Swêd û Fînlanda ji bona NATO ev ji xwe re ewekî derxist destî wekî gotî hinekî destî Tirkiye hinekî daha xurtir kir. Tirkiye derfet çêkirin ku kanibe pazarekê bike. Tirkiye jî nadixwaze yani ew bike. Yani va derfetê ku derketî bike têxê ew pazarê yani ser pazar bike û şertê xwe jî ser her kesî bide ferdkirin û di nav de jî yani kanibe ew bike. Wisa em bêjin Lemba kesk vêxîne bistîne ji bo ku kanibe êrîşa va herêman bike. Esas ya esasî ew in. Lê belê ez vê bêjim yanî Tirkiye tabî ne ew e yanî ê kêfxweş nebe ku va herêm werin aram bibin. Îstiqrar vê herêmê were çêkirin. Yan meselen bêjin ambargo dorpêçîn ser vê herêmê rabe, ser Sûriyê rabe. Tirkiye pê ne kêfxweş e. Ev cihê rast e yanî Tirkiye Tirkiye her pêşketinekî ku li vê herêmê çêdibe Tirkiye dixwaze va pêşketina têk bibe. Ev mijarên ew ê yanî rakirina sezayan ê ê ê Qeyser, uqubatê Qeyser ser herêmê. Tirkiye jêr hesis bû, aşkere jî gotin û ji bo ku vê vala derxîne ê tim ew bike ê bixwaze yanî aramê vê erkê têk bibe, ê bisa êrişê bike. Ji ber vê jî yanî kesên ku di vî halî de dixwazin aramî pêş keve û kesên ku em bêjin ev biryar derxistin, uqubat rakirin û hedefekî xwe ew hedef ku Ewekî yanî ku va herêm aramî çêbe û li dijî terorê em daha bitir kanibin helwestê me daha bitir xortir bibe yanî çunku teror jî bi aramî sûd digire. Ewana gerek kes gerek li hember va hewldanê Tirkiyê jî helwestê wan zelal be ji ber ku ew jî dixwazin ev pêvajoyê vala derxînin. Ez pirsekê bikim li ser daxwaza xelkê şarê yanî kolana Kurdên Qamişlo û Amûdê û deverên herêmên Rêveberiya Xweser vê pirsê dikin yanî gelo sînaryoya 2019 dubare dibe ku vekişandina hêzên navnetewî wek Amerîkayê, êrîşa Tirkiyeyê û carek din windakirina bajaran. Mesaja te ji bo Kurdan çi ye? Na, na tiştekî wisa nînin. Şertê ku em cihad dikin ne şertê 2019 ye. Gelek tişt hatine guhertine. Rewşa herêma me jî hatiye guhertine. Hêzên ku em vê re din distînê jî îdareyê wan û hêz îdareyê îdareyê wan jî hatine guhertin. Hêz bi xwe jî tê de guhertin hene ne eyne ew in. Rewşekî na rewşekî cuda heye. Ana dewleta Tirk jî wekî berê derfetê xwe ne zêde ne. Na lewaz in derfetê xwe zayîftir in, têkiliyê xwe zayîftir in ji her kesî. Û cem me jî rewş ne wekî berê yanî rewşekî ne wekî hev e. Û ez bawer nakim ew ew zirûf vî rengî werin tekrar kirin. Va bira her kes zanibe kî çareserî dest me de. Yanî eger ku em xebatê xwe bi rêk û pêk bikin, çi xebatê çi xebatê me ê di çerçeva parastinê de. Yanî em gelê me ku eger hêza hêza Sûriya Demokratîk piştgiriya xwe jê re dewam bike, daha xurtir bike û gelê me jî erka xwe rabe li gel hêza me, hêza Sûriya Demokratîk rabe. Dîsa hevalê me xebatê diplomasî dimeşînin, em diplomasiyekî rast bimeşînin, bi bandor bimeşînin. Em hewldanên Tirka pûç bikin kî niha em ser wê dişixulin wê pêş dikevin. Dîsa ev rewşa nû ku heyî li herêmê ku em vê jî ku em bi şêwazekî yanî aqlane ku em bi kar bînin na wê rewşinekê di cuda be rewşê li dijî dewleta Tirk bê. Ê mesela ez bêjim mînak na li vê derkê gelek hêz in ne em tenê ne. Seran serî hudûd na hêza dewleta Sûriyê jî heye. Fermî li wê derkê ne. Na yanî ê ku dê destpêkê bi dewleta Tirk re şer bike wê rejîma Sûriyê be. Çunku hêzê wan ji ji Îndî warê heta Efrînê yanî ew hêza wan ser hudûd e. Rûsyayê faktorekî nû ye ew ew li va herêman in. Ne tenê Emîrkî ne wekî berê. Gelek hêz hene nav hev de ne erkê her kesî ye. Ev hinek ew dike delîne ku rewş hinekî daha bitir cuda be. Hinek wisa daha bitir zehmet be. Ji bo Tirka zehmet be. Yani Tirk zehmet e her kesî razî bikin. Li dijî her kesî. Ber wê jî na rewş na cuda ye. Eger tu bêjî rewş li salihê kê na li salihê me ye. Yani ana em bêjin faktorên ê îcabî yani ê xurt ceme ji ê selbî yan ji ê zeyîf daha bîtir in. Eger em xwe bi 2019 re qiyas bikin. Ev cudabûna bi 2019 re bû. Gelo em hîn yanî niha hinek şopîner bawer dikin ku em nêzîkî çaraks giştî ne ji her demê berê bêtir yanî. Gelo em nêzîkî çareseriya dawî bûne yanî? Na wele em ew jî şaş e. Gelo em bêjin em ê hema siba di siba bigin çareseriyekê û em wisa bi gorî wê hêviyê xwe çê bikin û gorî xwe amade bikin û piştre jî poşman bibin ku çê nebe. Na ew ne rast e. Bêhêvî bin gerek em bêhêvî nebin. Na ew e yanî Sûriyê pirsgirêka Sûriyê pirsgirêkê navdewletî ye û hêzên herêmê jî hemî têkel in. Hêzên navdewletî têda ne. Sûriyê bi xwe wina bê sê parçe ye. Ev bû 10 sal wisa ye ne yanî 10 sal dirêj kirin. Rewşa hikûmeta Şamê tê zanîn. Ê me heye êdî tir heye. Wisa yanî ji ber va rewşa em bêjin mueqed her kes têkil bî wisa hema demekî kurt e rojekî du rojan de çareser nabe. Lê belê ez vê karim bêjim ji bona me wisa em bêjin yanî faktorên ku bêlin ku va rewş daha baştir bê daha bitir pêşkevê daha bîtirin. Wisa çawa ku em bêjin işte wisa em bêjin demeke kurt e wê çareserî çênebe demek demeke kurt e êdî wê xerabûn jî çênebe ê rewş wisa paş de jî nekeve. Ev anek ew pêk e tekoşîn gerek e xebat gerek em bi tekoşînê hêdî hêdî rewşa xwe baştir bikin ber ve çareserî herin. Na em dixwazin ew yani çareserî bi hikûmeta Sûriyê re jî bikin, bi hêzên navdewletî re jî bikin, dîsa bi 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 Umam Mutehîde re jî bikin. Her kesî ku eleqedar e bona re tewasîla me her kesî re hebe ku heta em bigin çareseriyekê. Lê berê gerek em ew bin, em gerek destpêkê em cepha xwe hindir xort bikin. Têkiliyên me yanî têkiliyên navber pêkhatên ê herêmê me de ê Sûriyê de Kurd, Ereb, Suryanî, Aşûrî û hemî kesê dîtir. Em eger ku em yekîtiya xwe xort bikin. An hinek pirsgirêkê me ê îdareyê hene, pirsgirêkê me aborî hene, wana gerek em çareser bikin. Ser wana gerek em bisekinin. Û em helbeten gerek em yani sekna mijarê xwe evlekarî û eskerî em wana jî gerek têde xort bikin. Em gerek li va xebatê xwe binêrin, va karê xwe pêşxînin. Wisa bê yani gav gav wê ew bê pêşketinê were çêkirin. Û dawî de jî ê çareseriyek hebe. Feqet ew çareserî ne ew ê bi hema dindirî çend meha de bê na zemanek pê gerek. Belê gelekî spas li ser vê dema ku ji bo me veqetan. Bînerên hêja em li vê derê digihên dawiya vê hevpeyvînê. Heta hevpeyvînek din bimînin di xêr û xweşiyê de.